oluyor. Dördüncü boyutta zaman. Li ber nexweşiya Covid-19 demeka dirêjê ku li Enqerê pêşengehên hunerî venedibûn. Di rojên çûyî da çalakiyek bi navê li Enqerê heftemîn fuara hunera Hemdem Art Enqere hate vekirin. Cur bi cur wêneyên balkêş di vê pêşengehê da derketin pêşberî hezkerên huner. Ev pêşengeha navnetewî ji aliyên gelek kesîva hate serdankirin. Di nav vanan da Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu û Serokê Partiya Baş Meral Akşener jî hebû. Hunermend Bedrî Baykan ji bo Kılıçdaroğlu tabloya xwe dema şanî dida naveroka wî wiha pênase dikir. Sosyal olaylar ve işte hükümdarlar, Brez Kılıçdaroğlu divê tabloyu da em dikarin gelek tiştan bibînin. Bu yerên civakî, kesên hikimdar, filozof, nivîskar û her vekî din tiştê de hene. Li serî jî nîgarên Rûnesansê û çandên din jî digirin. Min divê tabloyu da gelek tişt bi awayekî tekildarî çêkirin. Bi sedan wêne û peyker di vê pêşengehê da hatin pîşandin. Lê ji bilîvana hin kes bi wêne û him kes jî bi karûbarên xwe yên din beşdar bûbûn. Serokê Waqfa Tovê Pinar Ayhan amûrê cotkariyê û huner anî bûba hevûdin. Lê Nezîr Şahîn jî rengê Amedê bi hunerê xwe va bestandibû û beşdarî vê pêşengehê bûbû. Nerede olursak olalım, kırsalda, köyde, Çandin û huner hûn jî baş dibînin ku bi çandina tova dest pê kiriye. Em jî wekî Weqfa Tova di vê pêşangehê de di hemî karê xwe berhemên xwe pêşkêş kîn. Ez bar dikim ji bo hevkariya hunerî amîreka her giring e. Türkiye'de bu işleri yapan yok. Ez bixwe ji Amedê me lê ji İstanbulê beşdarê vê pêşengehê dibim. Karê min rastî hinekî taybet e. Em zêdetir li ser rengan xebata xwe dimeşînin. Di jiyana min da rengê kesk û sor û zer girîng in. Hûn dikarin tu hunera min da vê bibînin. Ez kêrxweşim ku di vê pêşengehê da cî digirim. Li her derên Tirkiye û dinyayê gelek hunermend bi hunerên xwe di pêşengeha Art Enqereyê da gihîştin hevûdin. Di dema koronayê da û rewşa awartê da durustkirina mehrezeka wiha gelek girîng hate dîtin. Temaşevanê vê pêşengehê him bêhna xwe vedan û him jî nav ceweka huner da tameka estetîk girtin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.